Tebîî em hemî heleqeyne digehîne yê kudu. Li hember qeyranên ro li herêmê kirîn, Duhok bêdengiyê dişkênît û hejmareka kêm ya hevlatiyan gileyên zor di yadaştekê de digehînin îdara parêzgehê û bi dirûşmên jêk cuda dixwazin dahatê herêmê nekeve destê hin kesên destnîşankirî, belku bikeve xizmeta hewlatiyên vê herêmê. Em bi vê xirvebûnê rabûyne ku nerazîbûna xwe diyar dikeyn li hember van pêşhatên nuhî rûy didin. Têkçûna layenên siyasî û têkçûna darayiya herêmê ku bo maweyekî dirêj ye keftiye tê de çirêkên nû nedîtîne bo berhengarbûna van qeyrana ku kartêkirina ji hemiyan pitir li ser çîna nawend e ku kartêkirineka zor li ser jiyana wan kiriye û roj bo rojê berev xirabiyê ve diçît. Îdara parêzgehê jî dengê xwe dixe pal dengê xirvabûyan û xalên yadaştê bi rewa dibîne. Nexasme ewên jêr desthilata kargeriya parêzgehê. Em ê di xizmeta we de em piştevaniya va daxwaziyê di wayê rewa dikin. Her daxwaziyeka rewa û ya heq bîtin em piştevanîn û ev daxwaziyê wa dikirîn hemî ne ji ser astê me ne, ne ji ser selahiyatê di me ne. Ew hindî me ve girêdayî Em dê pêgiriyê pê keyn û dê dabîn dikeyn û dê piştevanî lê keyn. Ew tiştê dî em hemî bi şêweyekî bi emanet ve van vê namawa dê bo rewaney cihê bilind keyn. Cade dibêjît, Eger hejarî ye em hemî hejar, eger qerizdarî ye em hemî qerizdar. Lê nabe karbedest dewlemend bin Em jî bêzar û bêkar. Sîpan Amedî, NRT, Duhok.